Me çawa dest bi nivîsê kir? Her kes te dibînî dema jê dipirsin an hunermend an nivîskara dipirsin de hê dibêjin me zarokatiyê dest pê kir. Ya min na min zarokatiyê dest pê nekir. Min çawa dest pê kir? Min bi Azadiya Welat û Kovara Pîne dest bi nivîsê kir. Min di Azadiya Welat de wekî edîtor nivîsî, piştre wekî nivîskarê Azadiya Welat berdewam bûm. Û di Kovara Pîne de ku hûn dizanin kovareke mizahî bû ya heneka bû, karîkator bû, kovareke balkêş bû li Kurdistanê. Di Kovara Pîne de ez sernivîskarê Kovara Pîne bûm. Me di wir de dîsa nivîsa xwe berdewam kir. Û piştre jî wekî din werger çêbûn, gelek werger çêbûn. Yek ji Farisî ferhenga Balindeya bû ku li Kurdistanê geriyabûn û bi hemû zaravayên kurdî navê teyr û çûkan, navê balindeyan, navê firendeyan nivîsîbûn û dîsa wergera defjeniyê an lêdana defê, şêwaza defjeniyê an ji notayên defê ku ji aliyê kamkaran ve bi farisî hatibû amadekirin, me wergerande ser kurdî, zaravayê kurdmancî an jî şikakî. Dîsa çarînên Omer Xeyam bi navê çarînên Omer Xeyam yên Emer Xeyam bûn. Ji farisî orjînala wê min wergerana ser zaravayê kurdmancî ya şikakî an jî zaravayê kurdmancî ya jorîn ya bakur. Sala 2014 ji aliyê Weşanxaneya Ewrenselê ve hate çapkirin bi navê Çarînên Omer Xeyam. Û çapa duyem jî ji aliyê meşanên Medan ve derdikeve bi navê Çarînên Xeyam hatiye nûkirin û dîsa berhemeke din ku tê çapkirin ji aliyê weşanên Medan ve jiyana kurte jiyana 20 şairên Îranî ye ku tê de yên Kurd jî hene wekî Îranî hatine nasîn, hatine nasandin an jî nasîn bi wî awayî Îran wisa dide naskirin. Kurtejiyana 20 şairên Îranî ye bi navê Bîstek Helbest, hinek helbest hinek jî jiyana wan e û romana 13 ku bi hemû zaravayên Kurdî tê çapkirin yên ku di bîra me de ne berhemên nivîskî an jî serpêhatiya min a nivîsê bi wî rengî ye wekî û di jî ji xwe di warê ragihandinê de, di warê medyayê de çi dîtbarî çi bihîstbarî an jî radyo û televîzyon ji xwe karê min bi salan e dewam dike. Bêguman roman bi xwe giraniyek heye, roman bi xwe kedekê dixwaze, roman bi xwe xebateke cidî dixwaze, dîsîplînekê dixwaze û hûrbûnekê lê dixwaze. Mijareke berfireh e, girîng e û gelek şaxê wê hene. Ji ber wê yekê jî mirov dikare bibêje ku yekemîn karê min ê cidî yê nivîsandinê belê romana 13 bû. Romanek ku bi hemû zarawayan tê weşandin û bi wî awayî hem lêhûrbûn hem li fikirîna li ser hem honandina wê karekî pir hostatî dixwaze roman wekî hûn dizanin. Ji ber wê yekê jî min pir bala xwe dabû ser wê romanê. Roman di nivîsandina wê romanê de bêguman bixwazî nexwazî bandorê li jiyana mirov jî dike, tu bi karakterên xwe re dijî. Tu bi wan re radibî, radizî û tu bi wan re digerî, difikirî ji ber ku tu dibî beşek ji wê romanê û beşek ji jiyana wan karakteran heta bi dawî dibe, heta xilas dibe. Ji bo wê yekê jî ji bo nivîsandin û ji bo ku hostatiyek tê de hebe di merheleyên din yên jiyanê de di pratîkê de jî min gelek wekî karaktera hewl da ku bijîm ji bo çi em bêjin meselen mesela hîpnozê de ji bo hîpnozê ez çûme dersên hîpnozê ez çûme dersên theta healingê di pratîka bankeyê de sandoq çawa bi çi rengî têne kirêkirin bi çi awayî ne emanetê sandoqa çawa têne girtin çawa emaneta dine sandoqên bankeyan bi wî awayî me bi xwe pratîk kirin ji bo ku bikaribim rastiya karakter derxim holê karakterên wê romanê çawa dikarin rastî çi mişkileya wê bên çi awayî çi merhela re derbas dibin ji ber wê yekê ji bo ku rastiya wan karaktera bikarim binivîsim Me bi xwe jî pratîk kirin. Rast e roman bi hemû zaravayên kurdî wê were çapkirin. Ew tiştekî nû ye, cara yekem e li Kurdistanê tiştek wisa diqewime. Cara yekem e li Kurdistanê romanek bi hemû zaravayên kurdî tê çapkirin, tê weşandin. Ew bi xwe serkeftinek mezin e, tiştekî nû ye li Kurdistanê, tiştekî ku cara yekem e çêdibe. Û li aliyê din Ez naxwazim keda mamosta Erebê Şemo ku yekemin romana kurdmancî nivîsiye bixwim. Ez naxwazim keda nivîskar û edîb û şairên din an jî nivîskarên kurd bixwim. Lê ez dikarim wê bibêjim ku cara yekem e romanek bi kurdî hatiye nivîsandin. Ew jî romana 13 ye. Ji ber ku romanên din yên zaravayên kurdî ne. Yên mesela romanên ku hatine nivîsîn an bi kurdmancî ne, an soranî ne, an hewramî ne. Bi wî awayî Romanên tenê zaraweyekî kurdî ne, ne hemû zaraweyên kurdî. Lewre 13 mirov dikare bibêje yekemîn roman e ku bi kurdî hatiye nivîsandin. Ti kes nikare êdî îdia bike bibêje na ev ne romaneke kurdistanî ye, romaneke filan beşî ye, romana filan zaraweyî ye. Na êdî romaneke kurdistanî ye. Mirov wisa bibêje belkî rasttir be. Û sedema wê çi ye? Sedema wê jî bêguman Rast e ji ber sedemên cografîk, ji ber sedemên aborî, ji ber sedemên siyasî, li ber parçebûna Kurdistanê şêwe zarawe an jî zimanê kurdî parçe parçe bûye an jî hev dûr bûye an jî ji ber dewlemendiya zaraweyên kurdî, zimanê kurdî û ji ber cudabûnê jî hev hinekî belkî zehmetiyan dikişînin, nikarin ji hev fam bikin, ji zarawayê di fam bikin. Lewre jî eger berhemek, eger tiştek tê nivîsandinê ji bo hemû kurd jê fam bikin, û ji bo hemû kes xwe tê de bibîne, lewre min hewl da ku bi hemû zarawaye be û min xwest wê yekê ji bo kê modelekê hem ji bo nivîskarên Kurd, hem ji bo rêxistinên Kurd, hem ji bo televîzyon û ragihandina Kurdistanê bibe mînakek, bibe nimûneyek. Mirov dikare bi wî awayî Kurdistanî hemû şêwaya, hemû awaya, hemû zarawayan biparêze, dewlemend bike û berheman bi wan biafirîne. Min xwest ku vê yekê wekî pêşengiyek be, wekî nimûneyek be, wekî tiştekî ku rê nîşanî wê siyaseta Kurdistanî, nivîskarên Kurd bide ku ew jî dikarin êdî bi vî rengî, bi vî şêwazî bi hemû zarawayên Kurdî berhema biafirînin û wan zarawaya dewlemend bikin, biparêzin. Tevî ku kesên dixwazin zimanê Kurdî inkar bikin, ji nav bibin, rakin, ji holê rakin. Ji ber wê yekê jî pêwîst e em jî bi hemû hêza xwe li wan zarawayên Kurdî, li zimanê Kurdî xwe derkevin, biparêzin. Lewre jî min hewl da romana xwe bi hemû zarawayên Kurdî çap bikim. Belê 13 bala min ro dikişîne rast e, navê berhemê 13 ye. Di bin de jî dibêje sirreke hezarsalî. Ji xwe 13 jî beşek ji wê sirra wê romanê ye. Lehenga romanê jî Marîn jî bi dû wê sirrê ketiye. Yek ji hêman an jî taybetî an jî beşek ji sirra wê romanê jî yek jî hejmara 13 ye ku navê romanê bi xwe ye jî. Û di nava wê romanê de heta dawiyê jî di gerina wê yekî de jî 13 jî beşek ji wê sirrê ye ku xwendewan dikare di nava romanê de bibîne. Ez niha nebêjim ji bo çi 13. 13 weke hûn dizanin belkî li gelek welata belkî wekî hejmareke nehs tê zanîn lê xwendewan wê di wê romanê de bibîne wateya rastî ya 13 çi ye, ji bo Kurdan, ji bo Kurdistanê tê çi wateyê û sirra 13 çi ye, ew çi sirre di hejmara 13 de veşartiye, mirov dikare di wê romanê de bibîne. Roman bi şêwazeke cuda hatiye nivîsandinê ku rastiya cadûyî an jî rastiya efsûnî ji re tê gotin. Ev rêbaz Piranî rêbaza nivîskarên Amerîkaya Latîn e. Bi îngilîzî jê re dibêjin magic realism, bi farsî jê re dibêjin realîzmê cadûyî, bi kurdî rastiya cadûyî an jî rastiya efsûnî, realîzma efsûnî. Bi tirkî jî ez bawer im jê re dibêjin sihirlî gerçekçilik. Bi wî awayî bi rêbazeke Amerîkaya Latîn nivîsiya nivîskariya Amerîkaya Latîn hatiye honandin. Li Kurdistanê carê yekem e tiştekî wisa bi wê rêbazê bi wê şêweyî rastiyeke cadûyî tê vegotin. Yanî beşeke girîng ji rastiyê rastiyeke ne çîrokeke xeyalî ye, rastiyeke tişteke heye. Lê bi rêbazeke cadûyî bi rêya sirê tê vegotin ku di vir de jî bi rêbaza Theta Healing an jî bi rêya hîpnozê tê vegotin. Di vê romanê de mirov dikare li Rojhilatê Kurdistanê piranî ku li Rojhilatê Kurdistanê diqewime rastiyeke dîrokî bibîne. Xwendewan wê di nava romanê de ji çand, huner, folklor, govend û serpêhatiyên Kurdistanê, destanên Kurdistanê ro û her wisa qehreman û lehengên Kurdistanê gelek tiştên cuda bibîne lê wê rastiyeke dîrokî ya Kurdistanê bibîne ku hezar salî zêdetir e hatiye binaxkirin, hatiye veşartin. Ev roman behsa wê sirrê dike ku Tiştekî ku ji bo hemû Kurdan girîng e di wê romanê de hatiye vekolîn, hatiye lêkolînkirin û derketiye holê ku rastî çi ye, em dikarin bi wî awayî romana 13 de bibînin ku ji re dêje sirreke hezarsalî. Gotineke Rêber Apo, gotineke Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan hebû ku digot, Em di destpêka dîrokê de, û dîrok jî di roja me ya îro de veşartiye. Bêguman ew roman jî bi wî awayî di hatûçûnekê de ye, di roja îro de dijî û dîsa dikare di dîrokê de, dîrokê tîne roja îro, îro dibe roja bi rojên berê dibe dîrokê û hatinçûnekê de ye û li dû sirrekê, li dû rastiyeke Kurdistanê digere û careke din em bi vê romanê dibînin ku çawa Dîrok di roja me ya îro de û em jî di dîrokê de veşartîne, em bi wê romanê careke din bi awayekî eşkere radixin ber çawa û xwendevanê bi rehetî bikare wê yekê bibîne û zimanekî sade, zimanekî kurdî û rewan hatiye nivîsandin. Tu kes wekî kesên ku dibêjin ew nayê famkirin, ew edebiyat e, ne tiştekî wisa ye. Edebiyat ne ew e ku neyê famkirin. Nivîskarên Kurd mixabin gelek ew yek berwa jî kirine. Wekî ku tiştekî neyê famkirin edebî ye an jî edebiyat e. Na, edebiyat ne ew e. Edebiyat ew e ku tu bikarî bi zimanekî sade, bi zimanekî xweş mijarekê bi gel an jî bi xwendewan bidî famkirin û bidî hezkirin. Edebiyata herî serkevtî ew edebiyat e û em îdia dikin kesê vê romanê bixwînin bê poşman nebin û bi hêviya ku bi dilê we be ez spasiya we dikim. Saet xweş ku we ew derfet da me û mala we awa. Spas.